Li ser van mijaran siyasetmedarê Kurd Birêz Fêsal Bedir mêvanê min e. Birêz Fêsal dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Ji kiryarên Qasedê em ê dest pê bikin, kiryarên îstîfzazî, destdirêjî bi Tirkiyê re dema ku Tirkiye armanc dike, piştre Tirkiye bersiva xwe jî dide. Em ê dest bi mijara xwe bikin. Di berjewendiya kîjan aliyê de ye ku ev kiryarên Qasedê pê radibe? Baş ji te re û ji guhdarê te be û temaşevanê te re. Dem baş. Bi rastî êm ez bînim in û her du jî hevdu pêk wek dibê hevdu temam dikin yanî. Eger Tirkiye wek dijminekî ji roja roj de ji miletê Kurd re ye û herdem li pêş Got, Ti çareserî ji Kurdan li her çar perçerê Kurdistanê re nebe, pkk jî de desteka wî a herî giring e di vê di vê riyê de yanî. Ême ez dibînim roja ku pkk hat avakirin, hat ava bû di riya parastinê Tirka de metê Tirka û û rola xwe bi ku de dirijî xerabiyê bi dû xwe de dikişîne. Li ana li Kurdistana Tirkî nema tişkî dike ji ber xelkê Kurdistana Tirkî tiştê serê wan hat bes bû berê xwe bi Kurdistana Iraqê vekir li Kurdistana Iraqê jî çend şer kirin Şingal wilo va hatiye li li Kurdistana Sûrî jî êdî wê karê xwe bike ji ber ê bi rastî ez Ne pê re min em bêjin Rojava û ev nava na ême dibînim min perçakî Kurdistanê li Sûrî heye û navê Kurdistana Sûriyê. Belê. Baş. Her wiha wê tim wê tim pkk destekê xwe bi kar bîne li her derê û îro ro xelk qelenê wê didin. Her wiha jî Tirkî jî ji xwe ew ag ag wê pêk tîne yanî Tirkî wek stratîciya xwe Dixwaze ku li ku derê bi cêr qîlek çêbibe ku êrîşî Kurda bike. Belê. Baş e mamosta Fêsel te got her du alî hevdu temam dikin. Yanî bi van kiryaran Qesedê dixwaze çi armancekê çi planekê bicî bike? Nebêje Qesedê bê pkk bi rastî. Belê. Qesed Qesed naveke Êgî kontrola Rojava tevî dike, kadrê Qendîl in û û biryarê wan ji Qendîl tên û wek Qendîl dixwaze dibe. Ev navana giş nav navin wilo pêş xwe di nav xelkê de bi kar tînin lê êgî îro ro li ser serê biryarê yî êgî xwediyê kiryarê yî kadrê Qendîlê ne. Yanî ev ev mesela ku em guhê xwe digirin û em çavê xwe jî digirin ji ber van tişta eva ya gelekî şaştî gelekî mezin e. Tirkî tiştê ku pkk jêr kir ku sed salî jî şer kir ba bi Kurdan re wilo pêk nedihat. Belê. Baş e mamosta Fêsal yani îro li Kobanê gelek pêşhate rûdan xwendina we bi giştî tiştên ku li Kobanê rûdane armanckirina Tirkiye li aliyekî Qesedê li aliyekî dî navendeke xaleke rejîma Sûriyê hatiye armanckirin çi xwendina we ji vê yekê re hebû? Bi rastî Sûrî û rejîma Sûrî û Tirkî zû didigihên hevdu. Heger ne rû bi rû bû, ji roja ku Astana dest pê kirim ew wek dibêje berî wê ji xwe parastinê wan li hevdu rûniştin pirza nedigotin. Di Astana de diyalogek hêdî hêdî ava bû, êdî êdî wa eşkere dibe ku Tirkî dixwaze êdî diyalogekê bi rejîma Sûrî re veke. A a a gelekî wek divê karîseta mezin û kesekî hesabê vê rojê nedikir. Ne ne ji Kurda ne ji kesê Sûrî ji opozisyona Sûrî xwe ava nekirin ku eger Roks roja wilo çêbibe gotina wan bi kêmanî giraniya wan hebe yanî. Tew ji xwe encûman winda bûyî yanî bi rastî mixabin yanî encûman winda bûyî. Encûman tu nema nema tiştek ê me ez bi xwe jê bêhêvî me. Û ji ber wilo jî pkk ji xwe re wek dibêje vê firsetê dibîne wê xera bike yanî. Kurda gelek şent li pêşiya xwe winda kirin û Sûriya jî opozisyona Sûrî û û wek dibêje pişta xwe spartin kesên ku dijî Demokrasiyetê li Sûrî dijî ku eger pirsgirêkê netewî ser serê wan pirsgirêka Kurdî ku çareser bibe û ma yanî robro rê li wan teng dibe, robro jî tiştê ku rejîm dixwaze û tiştê ku dewletê ê îro ro bûne Xwediyê gotinê di rewşa Sûriyê de û bi taybetî her sî kuçê Astana tiştê xwe planê xwe derbas dikin yanî. A Tirkî yanî jê re ne giring e ku opozîsyon bi ser keve ya bi ser nekeve. Jê re tiştek tenê giring e nû Kurd tiştekî nestînin. Evaya û pkk jî ji wan re ji wan re van plana pêk tîne yanî ana ku bi destê bi destê Tirkî derkeve ku pkk Herêma Kurdistanê jî xera bike wê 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 bike lê rewşa a a a navnetewî a ku Herêma Kurdistanê stendiye ji 2050 de wek wek biryarek nav navdewletî ji hatî stendin û federalî hatî wek dibêje damezirandin û wek dibêje Bûye tiştekî yasayî. Mixabin yanî êm bi xwe ez ez bi xwe ez gelekî bêhêvî min ji pêşerojê yanî. Baş e mamoste tu dibêjî tu ez bêhêvî me ji pêşerojê. Çareserî çi ye ku hebûna Kurdî hebûna netewî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê were parastin? Çareserî çi ye divê divê çi were kirin? Wext derbas bû. Ji xwe tiştin hene wek te dî dibêje di siyasetê de dibê tiştek heye eger te do kiriba zû bû hek tu sibê bike dereng e. Tişt wextê di wextê xwe de nebin di di dema xwe de nebe derbas dibe. Îro ro di siyaseta a navdewletî de û a herêmî de Tişt bi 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 yek saet û yek deqe tên guhertin. Tişt zû wext gelek dereng bû. Kelek kesek ez dibêjim ana kesek nema rê li pêşiya wan nema. Wê encûman bimîne di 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 koalisyona a opozisyonê de û koalisyon jî desteka Tirkiyê û xelkê me jî to wek dibêje ji welatê me derdixe û xelkê digire û xelkê dikuje. Û pkk jî wek dibê hiceta ji Tirkiyê çê dike û wekî din wê çi be yanî êm ez dibînim û wa li Efrînê jî em dibînin bê çi dibe û li Serêkaniyê jî em çi bê çi dibe yanî Kurdan nehişt wek bi erebî dibêjin no bedail ji xwe re nehiştin. Mixabin yanî selikê xwe herkê kur giş kirin hêkê xwe giş kirin herkê selika a A gi a gi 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 hêka xera dike. Baş e. Mamosta tu tu dibêjî Ev gotin ev gotin ji 2011 12 gerek wê çaxê Baş e. Pirsa min di vê derbarê de mamosta. Pirsa min di vê derbarê de tu dibêjî dem çû. Tiştekî dikin gerek berî 10 sala bûbaya. Baş e tu dibêjî dem çû êdî derfet nemaye. Yani diviya bû çi bihata kirin heta ku Ev hebûna kurdî, netewî kurdî li Rojavayê Kurdistanê bihata parastin. Gerek gerek kurda xwe li hevdû girtibana û wek wek kurd wek wek kurd wek opozisyona rejîmê wek xwe pêşkêş kiribana û xwe tevî keskî nekiribana. Baş e ez karim têkiliya bikim, ez karim wek bi erebî dibêjin tensîqê bikim bes ez Xwe naspêrim îtîlafê. Ez xwe naspêrim îtîlafê û em giş jî zanin ji piştî 2011 de ti ti danûstendin li ser rewşa Sûrî wê çêneba bê ku Kurd tê di hevana. Ji xwe em zanin pkk kesek wê nabe ji ber gelek xetê sor li ser hene wê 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 Kurd tê di hevana yanî wê Kurd di diyaloga di hevana. Ev gotina a gi Ev kesê êk îro ro xwediyê gotinê ne di encûmanê de in û egim neketane îtîlafê me nikarîbû danûstendinê navdewletî stendibane. Na keko danûstendinê navdewletî têkiribaya wê xelk li te geriyabana. Wextê girtî yek ba gotina te heba te ji xwe re planê xwe danîbaya. Heta di rewşa çekdarî de, di heya 2014 de bi xwe bi xwe li hevdû nekirin ser pêşmergeyê roj me. Ez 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 ne ji gotinê ê ê ê ê yekî ji bêrîka wek dibêje xelkê dibêje ez zanim bê çi çêdibû. Heya 2014 encûman li ser pêşmergeyê roj xwe bi xwe li hevdû nedikir. Zanî. Keko gelek furset ji pêşiya me derbas bû. Bera çar ketîbe çêkirin, herkê çar tiving dan xelkê. Roja ku pkk hat, ez ez dibêm pkk ez nabêjim pkk hat çar gule bi ser wan çêkirin çû teslîm kirin. Di li ber xwe jî nedan. Wê çaxê eger piçkekî li ber xwe dabana xelkê gotiba divê hûn rûnin wê wê tiştin meztir çêbibe. Yanî carna dibê çi wextê Carna mere dibê tewazun el xewf heta encuman ev jî çênekir. Yanî encuman gelekî di vê meselê dikêmayî kir. Pkk destekê dijmin e. Deyne alîkî bes hemû tişt tên naxebiste PKK de. Gelek furset û gelek şens derbas bûn. Ez vê dibêjim. Ê me ez dibînim pkk cem suretekî muntehî ye, pkk destekê Tirkî ye û ana bûyî ca destekekî ê dewletê din ê herêmê ê ki Kurdistan çar perçe dike. Kî lazim bibe ji wan re dike lê dibînî tim maka wê Tirkî. Tim maka wê Tirkî ye. Vaya xîlaf li ser tune ji bo kesek nebêje no ka wextê ki ez dibêjim encûman wilo pkk. Heta sibê Ku pkk û encûman li hevdû bike min cem me ev e. Belkî wê çaxê rewşek navdewletî bê guhertin ku ev ê ê destekê pkk bixwazin bikin. Lê heya ji pkk bê naxwaze ti peyman jî herin serî. Çend peyman çêbûn dev ji Emrîkiya berd ma berî wê sê peyman jî çêbûn. Pkk wê neke. Lê encûman jî tişkî berî wê neke. Tiştekî ku karibe ema wek dibêje tiştê êk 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 mere nikare ji bin dake wek bi erebî dibêjin hed el edna ew jî nekir. Yanî roja ku ket îtîlafê encûman a dinê rojê hîn hîn emza encûmanê ziwan nebû bû îtîlaf li pêşiya hêzê birî çû biryarek derxistin û em çi peymana bi kesê go Keyanatê siyasî eva divê sibê xelkê me şewra xwe tê din babo ma ê çir ê we newloyî çir ê mewloyî û ne zimanê kurdî û ca çû xwe kirin destekê Tirkiya û ca îca wa guhertina demografî dikin wayê xelkê digirin û xelk tên kuştin xelkê bi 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 wek bi bi daliqandinê jî hukum dikin yanî ka çi ka bera încazekê ji me re bêje bê encûman çi kiriye. Ev baş e tu tê daxuyanîkê derdixin û Camea Helebê a hur korsê zimanê kurdî vedike. Me eyb ya wa li dewletê dinyê kişî korsê korsê zimanê kurdî vedibin. Baş e û ehlê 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 Efrînê tu tê li wan zor dike divê bi erebî bixwîne. Baş ke ku ev vaya pê nînin yanî. Ka ka bera ji wir tişkî bêjin. Ne navê dewletê hat guhertin ne ne ew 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 dibêje Kitêbê medresî hatin guhertin li gor ku mafê Kurda tiştek nekir. Bera em vê nabêjin yanî. Baş. Ev tek teha yani. Ev destekê dijminay. Kes dibêje ez ne destekê dijminan min tu çek nakim. Ez çi xwest partî nikare tiştekî bike. Baş e. Mamosta bi kurtî dawîn pirsyar tu dibêjî rewş gelekî xerab e. Sînaryo gelekî tarî ne. Baş e ew sînaryo wê çi bin? Wê vegera rejîmê be yan operasyoneke Tirkî nû be? Bi kurtî ji kerema xwe. Her du jî her du jî wek dibêjin li ber çavan e. Bes a herî nêzîk a herî nêzîk wek ev wek dibê gotinêk derdikevin ku îro diyalogek li orta rejîmê û Tirkî de çêdibe wê belkî ji xwe re nîzam û bi alîkariya Rûsa vegerînin yan Tirkî jî ji ber Erdogan jî rê lê teng bûye rewşa rewşa ekonomî gelkî xerab e, întîxabat û ji bê hilbijartin di 23 de ye, rewş xera dibe belkî Erdogan jî ji xwe re hîjekê bide yê lê êm ez dibînim bêtir a wê wê çi wê li ber çavayî wê Rûs wê Gelekî kar bikin ku wan û rejîmê bikîn hevdu û rejîm derbas bi bi kêmanî li ser sînora. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd birêz Fêsal Bedir li ser beşdariya te. Spas.